Yes, yes, oh, oh, マジで。 Silav û rêz hevalên hêja. Ez Jiyan Kara. Bi mijara gelek xweş û balkêş ve dîsa hatim li ser ekranê we. Mijara me vê heftê çi ye? Em ê pêderxistin sual bikin. Yanî nizanok. Tirk jê dibêjin bilmece. Van nizanoka dema em zaro bûn diya me ji me re digote. Hela mêzekin we gotinê diya xwe bîrva kiriye an jî bîrva nekiriye. Hûn amade ne? Ez jî amade me. Dahî dem bimeşin. Aa bise bise. Em ê pere jî bela bikin. Kî ez ê niha 5 heb nizanok bipirskim. Kî vana bizanbe ez ê her serê sualekî pirsekî 5 panot bidimê. Û hunermendek gelek hêja Ayşe Şan stranbêj stranbêjekî populer navê wî jî Xecî Herdem e. Kî vana bizanbe ez ê 10 milyon pere bidim wî jî. Lê gerek pêwîst e kî her duya bi hev re bizanbe. Hela mêzek in. Populerîzm an jî huner. Ez suala hema hema teva texmîn dikim lê hema înşallah ez wekî min çê nabe înşallah. Înşallah gel wekî min nafikire. Hela mêzek in. Dayê bimeşin. Kerem ki abi. Van her du heval kî nabe? Ev hunermenda hêja û delal dêşpê Eyşe Şan. Ayşe Şan. Ev kî? Wala ev jî Xecê ye. Tamam kekê. Te ji me 10 milyon qezenç kire. Ez ê niha te 5 heb tişta bipirsim. Qesra spî bê pencere û bê derî. Tê de rûniştiye bûka zerî. Eva çi ya bê? Qesra spî bê pencere û bê derî tê de rûniştiye bûka spî. Zerî. E çi ya va? Deka çi zan çi ye. Komê hûtik tijî nûtik. Koma hûtik tijî nûtik. Zik zik. Na. Yok, qerin. Kekê ava kerem ke eva yê te. Ev ê min e ka. Spas kim. Me 10 milyon qazanç kir. Kî Kurdî zane? Malî ava were. Ser çava kekê. Pere dixwazî ka were. Eva kî ye? Nas nake. Eva kî ye? Ew jî nas nake. Viya naza kî? Na. Viya? Na. Min nazikî? Na. Xwe nazikî? Dikî? Ez Şaban e. Şaban. Wallahi eva yê te wekî. Spas dikim gelek hevalekî zanayî. Ser çava ser setê neşî. Şaban ya kesin az nake. Apo silav. Çawan Apo baş in? Noşcan be. Teşekkür ederim. Apo em li ser YouTube'ê röportaj dikin. Em van her du jina sual dikin. Vana kî ne? Ayşe Şan e. Ayşe Şan e? Eva kî ye? Eva kî ye? Vallahi ni saeta we xweş be. Kesî nizanîbû yani ciwan nizanin. Ev heval stran hunermendekî gelek hêja ji bo me Kurda Ayşe Şan e. Eva ew ça Vahdettin ew ça li ser Osmanlı son padişahı 6. Vahdettin'in. Apo kurmancı sek ê me Tirkî nizanin. Ki kurmancı es nesim bejim. Yani eva tu dibêjî jina Vahdettin e ne? He, Padişah. ya çareye tabii. Dibêjin ew ça avî jinkê padişah Vahdettin ji text xistiye. Harzemşan ve Novem bir ki valla. Nove Navê viya Hürrem Sultan e. Hürrem ne? Eva Hürrem Sultan e ya. Hürrem ne hocam? Valla Hürrem Sultan e. Hürrem jina şey hangi padişah ya? Va, şey Kanuni'nin karısı. He. Bu Vahdettin'in son padişah Vahdettin'in dördüncü karısıdır ya. Hürrem değil bu ya. He. Bak Hürrem ne? Dibêjin ev keçe ji Kurd e ha. Allah Allah. He. Kurd e. He var dibêjin. Padişah, Vahdettin padişah heft cinevi hebune. Ya çare. Eva çare e. Ya çare ya. Vallahi bedev e jî. Bedeve tabii. Bedev e tabii. E, padişah da çünkü bir bedel muhabısına. Çiğim seçmenlerine evi de saraya da yakışmış saray gibi eve. Ha, bedeve tabii. Ama o anasına kim? Yani eva Ayşe Şan e Apo nas. Şu an ha ha kat ha İskender zamanı. Apo ez najwa 8 sual bikim. Bilmece. Apê min tê ji deştê barek sirî li piştê ew çi ye? Jûjî. Te xweş. En normalde kî van bersiva bizan ez pere dimê lê ma perê min qediya. Lema ez pere nadim we. Na, na. Jüjana pasam nizani. Ez Serhadî me Apo. Serhadi. Apo ez ji ciwanan pere didim ciwanan ji mezin xwe ji pere digirim. Ez yekî ser ji sual bikim Apo. Şaşik li ser seraye bang dide lê ne melaye. Kî ye? Seyide Seyit. Nîne. Ya şeyhi meyi sirti ne bine bir de. Hemiş söyle sen Mardinli. Bizim melona melon. Ne piye ne pani, ne mezara sultani ev çi ye? Heyke. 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 Ha, heyke tabii. Ama jek adını. Ha, heyke dir. Doğu vali ve. Spas kem Apo. Mala eva noşan be. Saat ava xweş Apo ya. Eva tişe gelek baş e. Ciwanê me Ayşe Şen naz nakin. Lê hema meznê me jî Ayşe Şen naz dikin, Xece Herden naz nakin. Di nav jenerasyona da çatışmekî mezin heye. Haya wan ji hev tune. Hûn aboneyê kanalıma YouTube'ê. Tabii. Na. Abone be gaz bû. Tamam. Li ser YouTubeê Jiyan Kara binivîse ew ê navê min derkeve. Bibe endamê rûpela min a YouTubeê. Eva kî ye? Eva kî ye? Ci eva ji Eyşe Şanan. Ez xelet nabim heke. Ve Te kopya kişanda nekişande? Na na xwedê. Kî rat kî ye? Beje kusa te zanî. Ku da zanî? Soyadim jê Şana. Ha? Eva ji Eyşe Şana. Het bêjme millet eva dotmama min e. Ey baş e. Ba. Spas kim. Tu nas dikî? E nas dikim. Te ji kopya kişande. Tamam ez ana ka ji we tiştek bipirsim. Hilindir bilindir kur ji bavê bilindir. Çi ye? Hilindir bilindir kur ji bavê bilindir. Hilindir bilindir. Wele nizanim. Xwedê niza. Tamam. Şaşik li serî şaşik li ser ne lan? Ser sera. Ha, şaşik li ser sera ye. Bank dide lê ne mela ye. Ha nizanî. Dikil ha? Baş e. Kumê hutuk tijî nûtik ew çi ye? Kaçareka dibêje ha? Kumê hutuk tijî nûtik. Tijî nûtik. Ah. Me zanî me jî ez zanim ê. Hena nîne? Hena ra? Ya. Wele. Te tam ji min 20 milyon pere qazanç kire. Nîne? Wele spas kim. Ez spas. Ser çava. Navê te çi bû? Baran. Tuğba. Oo apo were were. Ez ha 20 milyon bidim te. Spas kim. Zanê? Kurdî zanê? Kurdî zanim e. Navê te çi ye? Mîne. Mîne. Belê. Mîne ne navekî Kurdî ye? Belê navê ne navê Kurda lê navê Kurda ye artık. Çima Mîne? Yani navê te kîl te kir? Babê min. Bavê te. E. Ez bawerim bavê te ew çawan te bûyî gelek fîlmê Tirka temaşe kiriye. Rast e. An jî navê te ew ê Xezal yan jî belkî Evîn ba. Belkî Xecê jî ba. Xecê jî ba. Mîne ez ê na ji te tiştek pirs bikim. Tu van her du jina nas dikî? Ez vê jinê nas dikim, Xecê herdem e, ez vê ya nas nakim. Ew diya min e. E. Gelek xweşik e. Spas kim. Ma ji min ne diyar e. Mîne ji van ez ê niha pêderxistin ji sual bikim. Belê. Tirk dibêjin bilmece. Tu kijanê bizanbî ez ê 10 milyon pere bidim te. Ji xwe re yekî bigire kijanê ji te sual bikim. Hilbijire yekî ji xwe kijanê ji te sual bikim. A yekî a du a sê a çara a pênca a çara a çara tamam. Ez ava bira kamera me bimîne a çara. Hilindir bilindir kur ji bavê bilindtir. Çi ye? Hilindir bilindir kur ji bavê bilindtir. Ez nizanim. Tamam yekî sa ji te sual bikim. Şaşik li ser şaşik li ser sere ye. Ban bank dide lê ne mela ye. Horuz hindî. Aha. Dîk. Dîk, dîk. Tirkiya wê got elê ma Kurdê nizanibû. Dîk. Wallahi spas dikim. Tenê carekî yekî bersivekî rasta me. Ez ê niha spas dikim. Serçava spas maliya va. Keçikê wallahi spas dikim. Disa spas dikim. 10 milyon girte keşke got ez birçime perê xwe da wî. Maliya va. Li ser YouTube'ê min bişopîne. Jiyan Kara. Devam. Kî Kurdî dizane? Apo Kurdî dizanî? Selam ra. Vanî. Sağ ol, spas. Tu van nas kî? Ez nas dikim ava. Kî eva? Xecê herdem e. Eva? Ez Eyşe Şan e. Ayşe Şan e? Vay sada te xweş e. Spas. Ez ê niha ji te tiştekî ser pirs bikim. Qesra spî bê pencere û bê derî. Tê de rûnişiye bûkek zerî. Eva çi ye? Qesra spî. Ez evê nizan. Ka tiştek dî be ez evê nizan. Tamam. Apêm tê ji jeştê, barek sirî li piştê. Küselen ne? Kaplumbağa ne? Te te bê dernexiste. A spas kim be. Başa. Der çava spas. Maliya va. Ev dişa pirsim. Ka were. Vana her du kî ne? Nerede kim ya? Bu şarkıcıdır onu biliyorum. da. Kurmancı qiseke ma. Kurdî qiseke. Veren askım ya adın asakım. Nazakî. Eva duyam ne? Diyate. Naşme min. Bizan abi. Kurmancı zanê? Vana kî ne? Tu bizan bî tevê avan pêderxistina bizan bî ez her serê pirsê ez 5 milyon pere didim. Eva kî ye eva kî ye? Abi ya zanım de kaça kardem de viye nizam. Viyan nazakî? Naznak. Ez nas dikim. Eva kî ye? Ayşe Şan. Vay tu çavê min kekê. Ver abi paramı. Vereyim abi. 10 milyon ver abi. 5 tane. La la. Abi sakalım. La la. Ez nas şey pirs kim? Şerefime ayıp ediyorsun. Tamam la kurmancı seke. Tamam be. Kurmancı seke ez ê vana şey pirs kim. Kijanê bizan bî Kijanê bizan bî serê sualê ez ê yekî bidim 5 milyon te. Ana kat 5 zanê bê qesra spî bê pencere û bê derî tê de rûniştiye bûka zerî. Kî eva? Eva çi ye? Tu wî nizanî tamam. Abi ben beşimi aldım. Na hala bir sen ez te bernadim. Ez Yo, ben beşimi aldım. Nedir abi ben de öyle. Abi eva kurmancê tu Kurdî zanî? Ben Türkçe. Ev Kurdî ye, ez Tirkî nizanim. Hinek heval tên pişt kameraya derbas dibin, paşê dibêjin tu me parve bikî em ê te giliyê te bikin. Ê ji xwe min we nekişandê kî? Hûn Kurdî zanin? Vana kî ne? Kurmancî zanî? Vana her du kî ne? Wala ez viya nas dikim ev xecê ama viya nizanim kê. Wî nizanî? Ev Belê Ayşe Şan e. Kek ez a 5 panodum 10 panodum te te teviya pê derxiste. Spas kim. Ez naş we de heft şa za disa pirs kim. Bilindir bilindir kur ji bavê bilindtir. Çi ye? Sî. Na. Wala min zanbûmiş bîr kir ya ta sakî. Hala tu nizanî. Wala min zanbûmiş. Hevalno di binê vîdeoyê min de gelek kes şirove dikin. Dibêjin tu çima li ser hinek mijarên nav welata deng de li ser wan çima vîdeo nakişînî an jî çima yê siyasî nakişînî. Dijûna jî din ji bo min rexnê giran dikin. Lê hema çawa bêjim mesela ji xwe li her derê siyaset heye li her derê van tişta tên ber çav. Ez jî hez nakim wan bînim ber çav. Yanî ez dixwazim li her derê ji xwe gelê me bindest e di binê zulmê de tiştê xirab tên serê me. Ez dixwazim 10 deqe be jî 20 deqe be jî ez we ji wî ji wan mijara dûr bixim û we hevek bidim kenandinê. Tenê armanca me ev e. Çar ro berê na. Ez çar ro berê ez çawa min vîdeoya nû parve kire deh heval hatin li gel min ji rojava hatibûn. Gotin kekê em hatin em te nasiya nasiya xwe bidin te. Ez gelek kêfxweş bûm eger ew her du heval min temaşe dikin ez silavê xwe ji we re dişînim. Gotin wextê di şer de vê derkê gelekî xirab bû û em ditirsiyan. Lê ew şa me vîdeoyê te vedikir temaşe dikire 10 deqe be jî em ji wî psîkolojiyê xilas dibûn. Gelek kêfa me date cî. Ez gelek pê serfiraz bûm. Ji xwe armanca min jî ev e. Ew şa hûn rexne dikin hinek jî viya bifikirin dibêjim. Spas dikim. Pirseke eva rûpela Kurda ye. Bu Xeçe Erdem. Eva kî ye? Onu tanımıyorum. Na kurmancı nizanî? Yok. Kurmancı seke. Konuşamıyorum. Biliyorum ama. Eva jî Frida ye. Tanımıyorum. Neyse tamam. Biliyorum ben kolay gelsin. Kî viya kî Ayşe naz neke ez jê dibêjim Frida ye. An jî ez dibêjim diya min e. Aslında dişibe min. Ez dibêjim diya min e ez wan bixapînim. Bira hûn vana nas dikin? Nas dikin. Kî ne? Yek xecê herdem e. Adnê kî? Ew ê dijî Frida. He. Ça bû Na va Frida ne. Te bi derxise Ew xecê herdem e. Kekêm her tişt tê de. Sanatçı kurmanc ne yan? Ew diya min e. We pê dernexist. Ez ji wan niha tişek pirs kim. Kerem ke? Ji wan her pênc pirsa kijan ji we pirs bikim. Ji xwe re yekî bigirine ji we sual bikim. Min re vê pirs ke. Tamam. Vana pê derxistin eva? Eva. Eva. Hilindir bilindir kur ji bavê bilintir. Çi ye? Pê derxistin. Ha? Boriyê sobê. Boriyê sobê. Na. Çi ye? Ez çi zanim şey ji we pirs kim. Hilindir bilindir kur jî bavê bilindir. Tu ji Agrî? Agrî? Ne ji Wanê me. Wanê. Ji xwe dibêjim kurmancî herî baş a Wanê ez zanin. Hem Tirk hem Tirk fehm dikin hem Kurd fehm dikin. Em tiştekî din ê biaxivin. Tamam yek. Vana nas kî? Kî ne vana? Keçi. Keç te got kî? Keçi Erdem. Keçi Herdem. Eva kî ye? Ew jî wele min nas dike. Ew jî diya min e. Serçev de jî spas. Hûn Kurdî zanin? Kurdî zanin? Kurdî yok. French and English later. Do you speak Kurdish? Kurdish yok. Kurdish yok. Spas. Min got belkî heval heval ji Kurdê me baştir Kurdî bizanbin. Li vir qawê Kurdan e em ê bikevin nav wan em ê ji hevala sual bikin. Bira hûn Kurdî zanin? Merhaba em karin du deqe li gel we rûnênê. Van her du jina kî ne? Van her du jina. Her du jin jî pir rind e. Pir rind in. Pir qeşeng e. Lê dengê viya xweş nene. Yani ew godarî dikim jî. Eva jî çer heval got ew jî Ayşeşan e. Eva jî Hecê Xerdem e. Hecê Xerdem. Erê. Baş e. Erê. Biraz jî naj we nekî pêderxistin sual bikim. E. Tirk dibêjin tekerleme. Pardon bulmaca. E bulmaca. Bilmece. Pêderxistin yanî Kurdî. Qesra spî bê pencere û bê derî. Tê de rûniştiye bûkek zerî. Çi ye? Hêk. Te çawa pêderxistiya? Belî ye ji xwe qesra spî bê pencere û bê derî. Tê de rûniştiye bûkek. Wala 5 milyon perê me var ki ez tevî li vir bidim wan. Tamam ez yekisa ji we sual bikim. Kijanê sual bikim. Şaşik li sera ye, bang dide lê ne mela ye. Çi ye? Şaşik li sera ye, bang dide lê ne mela ye. Yek, du, du, sê. Tamam, xilas bû wextê we. Anca ew pê derxe. Tamam. Dev jî berde. Ez ew dî çû. Kumê hûtik tijî nûtik te çi ye? Kumê hûtik tijî nûtik çi ye? Yek, du, du, sê, çar. An xilas bû. Pê derxist. Normal bersiva wî hejîr e lê me ez hinar jî qebûl dikim. De. Em perî te nadim merak. Na wele 30 milyon te girt ji min. Hilindir bilindir kur ji bavê bilindtir. Ew çi ye? Hilindir bilindir kur ji bavê çi ye? Kerem ke. Em zanim çi bêya. Hilindir Tamam ew çû. Apê min tê ji deştê barek sirî li piştê. Ew çi ye? Apê min ew kê ye? Jûjî jûjî. Jûjî. Xwezlam qe nehatine rako wellahî nî. Hela hela bes ne gerek wele ez ê bidim. Yek du du Kekê 30 milyon Spas dikim mala te ava û bibe endamê rûpela min YouTubeê. Na na wele ez nadim. Na na. Alîkariya kanala min de şab kî bibe endamê rûpela min YouTubeê bese. Ha? Dişopînî? Na na spas dikim. Merhaba bra navê te çi ye? Aziz. Aziz. Aziz tu van her du jina kî ne tu bizan bî ez ê 10 milyon pere bidim te. Va Hacı Erdem e. E? Va heyne Jennifer Lopez va nizan navê ya. Jennifer Lopez? Eva? Puy tu qeş xwe eyb dikî. Oğlum Eva tu nizanî kî ye? Na wala nizan kî ye. Eva Frida ye. Kî? Frida. Frida? E. Navê pîrka min ji Frida bû ha. E. E dîmana. Hela were tu viya zanî. Komê hutik tijî nûtik. Çi ye? Komê xutuk. Tijî nûtik çi ye? Kuftik e. Na. Çi abi? Nizanim wala. Neyse. Ez ê ew çawa min vî heypeyvînê qedand ez ê resmê weneyê Jennifer Lopez bidim te ji xwe oda xwe de derreke. Ser çavê min. Çêdibe? Spas kim. Ew kî ye birê min? Kî ye? Xwe xweşike yaw. Xweşik e? Erê wallahi yaw. Eva xweşik e ne eva xweşik e? Wallahi abi ev zaf xweşike yaw. Eva xweşik e. Erê wallahi zaf xweşike. Tu jî xweşik. Tu biya nas kî? Na baba kî ye? Ha? Ev kî ye? Naza kî? Na wallahi yaw. Eva Rihanna ye. He. Eva jî Frida ye. Wallahi wallahi ev daha xweşike şükür ya. Her du jî Kurdî kilama dibêjin. Wî ser çava ser sera ya ji me re jî bêje boyacî Heso re jî bêje kilama qurbana çavê te. Em hev re em we serê etmiş ki devam lê. Spas kekê. Sax bê. Ser çava. Tu ji bêjî? Çi? Tu bû abone kanala me YouTube'ê. Tabii abone te me devam devam. Abone te me qurbana te me zaf şans dikim vallahi. Temaşevanên nêja em hatin dawiya bernama xwe. Bi rastî ew şa me vî vîdeoyê kişand e me hinek pirsgirêk kişand lê me xem nîne. Pirsgirêka herî mezin zanîn çi ye? Kurdê me Kurdî nizanin. Yani çawa nizanin? Ez bi Kurdî sual dikim, ew bi Tirkî difikirin û vedigerinin Kurdî, ew çawa bersiv didin min, ne ew min fehm dikin, ne ez wan fehm dikim. Em ê çawa bikin ez jî nizanim. Em pê yanî em hetekî me mîkrofonê belkî dirêjê sed kesî kire lê ma bersivê wan 50% Tirkî bûn ji ber wê ez em ê wan nexinê. Dîsa jî vîdeoya me xweş bawer dikim. Eger hûn vîdeoya me biecibînin ez ê gelekî xweş bibim. Heya vîdeoyekî din heya keşanek din meydinê xatirê we bibînim xêr û xweşî da mala we ava û heya vîdeoyek nê bêriya min bikin temam. Hûn dikarin bibin endamê rûpela me YouTubeê û li ser Instagramê jî hesabê Jiyan Kara bişopînin.